Şanda dem Partiya Îmraliyê ragihand ku Abdullah Ocalan di derbarê pêvajoyê de gotiye, Ev pêvajo ji bo beşdariya yasayiya Kurdan e di nava komarê de ye. Şanda dem Partiya Îmraliyê ku ji Pervîn Buldan, Mîthet Sincar û Faîq Ozgur Erol pêk tê, roja Sêşembê duhî serdana Girava Îmraliyê kir û li gel Rêberê pkk Abdullah Ocalan hevdîtin pêk anî. Şanda dem Partiyê îro Çarşembiyê sey Kanûnê di derbarê naveroka civîna xwe ya duhî li gel Ocalan daxuyaniyek da û got, Ocalan gotiye ev pêvajo pêvajoyeke ji bo dabînkirina beşdariya yasayî ya Kurdan a di nava komarê de û avakirina komara demokratîk e bi yekêtiya civakî ya herî berfireh. Ez dixwazim îradeya xwe ya xurt û helwêsta xwe ya biryardar a li hemberî vê pêvajoyê ku dimeşe dubare bikim. Daxuyanî bi vî awayî ye, dibêje, Duy Kanûna 2025 an me li Îmraliyê nêzîkî çar saetan bi Birêz Abdullah Ocalan re hevdîtin kir. Me bandor û encamên erênî yên civîna Komîsyona Parlamentoya hefteya borî bi hev re nirxandin. Birêz Ocalan di derbarê zêdebûna gotin û hewlên dijî pêvajoyê û nerazîbûnên dawî de hewldanên sabotajê yên li dijî destpêşxeriya çareseriyê yên berê jî bi bîr xistin. Wî bal kişande ser mekanîzma darbeya ku hemû pêvajoyan wiha de bûye û weke kevneşopiyekê wî tekez kiriye ku ev yek divê weke hewldaneke darbeya klasîk neyê fêmkirin, lê belê weke hewldanekê ji bo afirandina rewşeke nazik û herwiha xeternak a li dijî her pêngaveke ku ji bo Pêşvebirina pêvajoyê tê avêtin e. Di rojeva me de ev alî nûnertiya hêzên neyasayî dikin weke ku Ocalan dibêje. Di heman demê de wî gotiye ku îradeyeke siyasî û civakî ya ji bo nehiştina kevneşopiya darbeyan ku weke çandek, şêwazekî siyasî û şêwazekî rêxistiniya veşartî eşkere ye ku mora xwe li sedsala yekem a Tirkiye xistiye, xurtir dibe. Lê bi pêk anîna yasayeke aştiya ku li ser bingeha yasaya serbixwe û her wiha giştî ya di nava vê serdemê de veguhêzde, dê tundûtîjiya siyasî, her wiha destwerdana nedemokratîk ji rojeva Tirkiyê de derkeve. Her wiha gotiye em dikarin vê yekê weke yasaya derbasbûna sedsala aştiyê jî binav bikin û Daxuyaniya ku 27 Sibatê ji Ocalan gotiye, bi vî awayî de bawernameyeke rênîşander e. Hemû gavên ku di vî warî de têne avêtin, nîşandana zelala berpirsatiya me û armanca me ya pêvajoyeke her wiha pêkvejiyanê ya weke bira û xwişkan li ser axan e.